Ji bo ku em Leylayên xwe ji bîr bikin, xwestin Leylayên sexte biafirînin. Leyla me, Leyla Qasim. Jina ciwan a Kurd Leyla Qasim berî 49 sal sibaha 12 Gulana sala 1974 an de ji aliyê rejima Baasê ve hat sêdaredan. Dema ku Leyla dê bihata îdamkirin ji celadên xwe re got min bikujin, lê vê rastiyê bizanin ku bi kuştina min dê bi hezaran Kurd şiyar bibin. Ji ber ku ez canê xwe ji bo azadiya Kurdistanê feda dikim, pir keyfxweş im û şanaz im. Jiyana xwe ya siyasî ku wekî leşkerekî rêbaza Barzanî dest pê kiribû fedayî gelê xwe kir û wek ku wê fermoyî çêbû. Kurd bi qehremaniya wê şiyar bûn û hatin naskirin û gelê Kurd bi hezaran navê zarokên xwe kirin Leyla, ew Leylaya me bû, ew Leylaya Kurdistanê bû. Me Leylayek din jî hebû, Leyla Zana, jiyana wê ya ku li gundê Felqînê yek ji bajarên herî welatparêz yê Kurdistanê dest pê kir. Di nava serhildanên Kurdan de Leyla Zana bû remza welatparêziyê. Leyla Zana piştî sala 1989 pêşengiya grevên birçîbûnê, hilbijartin û serhildanên Bakurê Kurdistanê kir. Di Meclisa Tirkiyê de daxuyaniyên ku kîmyaya Komara Tirkiyê xirab bikin da, Leyla bi vê helwesta xwe bû lehengekî zîndî. Xet û rêbaza wan her du Leylayan kurdewarî û Kurdistanî bû. Ji ber vê yekê jî yên ku dixwastin vê efsaneyê bi dawî bînin û wan bavêjin aliyekê ketin nava liv û tevgerê. Serkeşên va hewlên neyar PKK bû. PKK li dijî vê xeta welatparêz û netewperweriya her du Leylayan derket û xwest vê efsaneyê bi dawî bîne. Ji bo vê yekê jî PKK xwest Leylaya xwe derxe pêş. Di sala 1995 de dema ku Leyla Zana xelata aştiyê ya Sakharov wergirtibû, Öcalan got divê min ev xelat wergirtiba. Pişt re dest bi teşhîrkirina Leyla Zana kir. Tevgera jina a PKK xeta Leyla Zana nêzîkî Barzanî û paşverû didît. Li gorî wan hişmendiya jinê ya Leyla Zana pêş neketibû. Ew nijadperestekî kevneşop bû. Ji bo vê jî gef li Leyla Zana kirin û ji siyasetê dûr xist. Dûra PKK hewl da ku Leylayeke din biafirîne da ku xeta her du Leylayên kurdperwer ji holê rake. Herî dawî jî ji xwe re Leyla Guven çêkir. Leyla Guven di dema parlamenteriya xwe de hatibû girtin û li girtîgehê dest bi greva birçîbûnê kiribû. Sedema greva birçîbûnê ya ku dest pê kirî tecrîda li ser Abdullah Ocalan bû. Bêguman Leyla Guven bi tena serê xwe ev çalakî plan nekiribû. Senaryoya vê greva birçîbûnê bi PKK çêkiribû. Mabesta vê çalakiyê avakirina Leyla PKK bû. 8 ciwanên Kurd di vê çalakiyê de jiyana xwe ji dest da. Çapemeniya PKK ya çepê Tirka Leyla Guven wekî lehengekî mezin derxist pêş û ew wekî mînaka jina berxwedêr destnîşan kir. Leyla Guven dema ku hê di greva birçîbûnê de bû, hat berdan û çû Parlamentoya Tirkiyê û sûnd li ser yekîtiya Tirkiyê xwar. Mûçe û meaşê xwe jî distan. Leyla Guven wek qehreman dihat îlankirin. Lê navê wan ciwanên ku oxira wê de xwe şewitandî nayê zanîn. PKK ji bo ku Leylayên lehengên Kurdan di nava gel bide jî bîrkirin, Leyla Guven çêkir.